Demekî dirêj e em ê bi hev re bûne. Deha sal pêş niha me hagal kar û xebat û têkoşana we û yê ew ê pêş we ji da hebû di Bakur de. Zimanê Tirkî, zimanê Kurdî, Îngilîzî, Farisî her zimanek di emirke êkel ayetê dimin. Êkel wa pêçîbûn û mucizatê dimin ku min divêt nîşa beşeriyetê mirove bidem. Îxtîlaf di zimanê me de diviya sebebê lêk nîzîkbûnê bî ne sebebê tefrîqê bî lêk cudabûnê bî. Her miletek eger li ser axa xwe jî nebî, axa xwe nebî bi milet nahête hesabê. Zimnê miqawematê miletê neteweyekê nahête hesabê. Axa Kurdistanê axeka geleka berfireh ye. Dewleta Kurdî eger navê wê wisa bibêjîn, sibe bête damezrandin ser hemî parçên Kurdistanê dê dewleteka geleka mezin be. Eve dewletek îslamî yan xeyrî îslamî jî belkî kêm dewlet wekî dewleta Kurdî navçeka cografî, xak û erdê xwe miletekê hindeyê berfireh û di mentiqeka îstratîcî û ya giring a dinyayê de hemî wekî milet. Belê çi bikê? Axa vi miletey û bûn û wicûda vi milete ji di navbeyna çend milet û dewletê çend miletê dîdayê de hatiye parçe parçe kirin û dabeş kirin. Tirk, Faris wekî Îran, Tirk wekî Tirkiye, Iraq û Sûriye wekî Ereb. Em di navbeyna adayê de hatiye dabeş kirin. Hîç gumanek tê de niye heya kêşa neteweyiya miletê Kurdî çareser nebî, Rojhelata Navîn aramiyê bi xwe ve nabînî. Rojhelata Navîn aştiyê bi xwe ve nabînî. Rojhelata Navîn gava aştiyê bi xwe ve nebînî, çunkî mentiqeka muhîm a dinyayê û stratejîya dinyayê ye, bawer bike dinya aştiyê bi xwe ve nabînî, di rehetiyeka tevav da nejî. Ev e boçûne, boçûnên muhîm in û girêdana va boçûnên neteweyî bi felsefe û eqîda îslamî me basekê cidî li ser van babeta kireyî. Hîç tezadek, hîç dijayetiyek tê de niye. Aya bo dê bo tirkî çêbî dewleta xwe hebî. Bo erebî dê çêbî 22 dewlet, 23 dewletê xwe hebî herwiha faris û miletê dî. Bo bo me çênabî. Aya tenha bo me diviya teyaret F-16 se serê me bin gava me bo Kurdistanek heye. Ha? Dewa serkeftinê dikim. İnşallah serkeftî bin di karê xwe de. Her ku mesuliyeteka geleka mezin dubare, sêbare dikeve ve li ser milê we heye û dewa serkeftinê dikim. İnşallah quwet bide hêzê me zêde bike, quwetê me zêde bike ku em karin wan mesuliyetê xwe hiljînin inşallah. Em jî em daîmî vî dibêjin. Kurd bi İslamê serfiraz bûne, bi İslamê izzet girtine. Eger çareserî hebe bi İslamê ye, dînê İslamê ye. Eger izzet hebe Kurd bi İslamê muhakkak xwe izzet bikin. Ne bi sosyalizmê ku bi komünizmê ku. Em dibin tarîx belli ye ve 1400 sala me dîtiye. Yani kengê ku Kurd bi dînê xwe, bi olê xwe girtine, izzet girtine û azad bûne. Ev car jî em ê ancak bi vî azad bibin. Yani bi giredayê ji dînê xwe dûr bikevin, ji urf û adetê xwe dûr bikevin, Kurd bi vî awê nayên azadkirin. Gelo em bi urfê xwe ve, bi adetê xwe ve, bi dînê xwe ve em azad bibin. Di Bakur de em eger çawa Cenab-ı We bas kir 22 dewletê Ereb heye, çend dewletê Tirkiye heye. Bile Kurd jî dewletê we hene, bêle bi ser İslamê bin, bi urf adetê xwe bin. Yani nebe ku dînkî nû bi komünizmê ku tu kurmanc jê dûr in, pê nizanin, bi wî em dewletê xwe ava nekin. İnşallah çon hatin wê çê bin, eger hûn jî bi karê Bakur ve werin, malê we li wir dirêj heye, kengê dixwazin. Zehmet kêşin.